Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê carek din em li pêşberî we nin. Xwarina me îro çêkirina şawirme em ê şawirme çêbikin. Yanî şawirme bi xwe goştê ferûca dibe. Goştê pez jî çêdibe lê em hîro em ê ferûca çêbikin. Em ê ji sîngê çêbikin. Yanî şawirma taybet sîng jê re divê. Bi xwe sîng me hazir kirî, paqij kirî, şuştî. Şixulê ribik saetê di nav ava xelê de jî me hêştî. Niha belkî min bêjin ji bo çi ava xel. Xel him dihêlînê zenxa ferûcê biçê û him jî dihêlînê ferûc nerm bimînê. Yanî ser qelandinê hişk nebê. Ji bo çêkirina şawirme me got sîng jê re divê û biharatê wê jî mihemera ya dimsê îsota û qasî sê kevçî mast û ava leymûna ye û bîbera reş e û ji xwe xayê zate û tebla şawirme li hal heye. Tebla şawirme ye. Û sîra, bîbera hûr e û qasî kevçêkî zencebîl e. Ji xwe şawirme em ê çêbikin û bikin life û em ê li ser şewayê wê bişewînin. Yanî hindek hene dikarin şawirme çêkin û nekin lef jî, ew jî çêdibe. Ji xwe sîng niha paqij e, bes hindek cild li ser heye, em ê wê cildê ji ser rahêjin. Em nahêlin wê vê cilda tê de bimîne û ne duhnê sîngê tê de hebê. Ji xwe em ê niha dest pê bikin tebla wê çê bikin li nav hev dixin û piştre em ê dest pê bikin sîngê hûr bikin. Sîng hindek kes dikarin wek şerhata jî hûr bikin lê em ê wek esabê hûr bikin. Yanî ne gelkî ne gelkî qalin. Ji bo hundirê goşt bistewê. Em ê niha dest pê bikin tebla wê çê bikin bidin alî û dest pê bikin sîngê hûr bikin. Niha bi qasî serîkî sîr e. Sîra yanî a teze ye ne ino bodre ye û ya filan. Bi qasî kevçikî em ê îsota hûr têkin. Û bi qasî kevçêkî bîbera reş û ji xwe zencebîl bi qasî kevçêkî ye em ê gişkî têkin. Tebla şawirme em ê di kevçiya têkin. Em ê niha kevçîk xwe ji têkin ji ber xwayê berê di sîra de jî hebû me pê sîr çêkiribû û qasî di lêmûna esîra lêmûnê ye em ê wê jî têkin niha. Çar kevçî mast em ê niha têkin lê em dikarin carek din lê bin. Heger ji teblê re mastê wê kêm bê em dikarin hindik tê têkin ji ber sîng gelek yanî ne hindik e. Em ê niha bi qasî du kevçiya jî dimseyî sota têkin. Û bi qasî di qideha zeyta adî em ê têkin. Em ê niha vê teblê giş li hev bidin û bidin alî û sîngê hûr bikin. Ji bo tebl jî xweşik hev dibibînê. Ji xwe ji bo çêkirina şawirme jî ji bo lefê wê mayonez me hazir kirî û tirşiyê xiyara ye û bacan e. Niha ji xwe tebla wê hazir e, binê çi rengê wê xweşik e. Em ê wê bidin alî û dest pê bikin sîngê hûr bikin. Sîngê ji xwe me gotibû vê çêrmê zêde em ê jê rakin. Yan çêrm bê yan dom bê em dikarin wê jêkin û bidin alî. Ji xwe hûrkirina sîngê jî em ê were hûr bikin. Ne gelekî hûr yanî hebikekî tenik ji bo hundirê wê jî bistewê. Jixwe niha hûrkirina sîngê me xilas kir, em ê vala sînîka mezin bikin ji bo em tebila wê têkin nav. Em ê wê bitebilînin û bihêlînin. Qe nebê du saet jê re dibin ku yanî di nav tebilê de bimînê. Hîne tu rojekê pêş de bitebilînî û têxê firêze de yan beradê de hîn çêtir e. Bes ji xwe wexta me tune ye. Du saeta em ê li bendê bimînin heta tebila xwe xweşik bigire. Niha em ê wê bifirkînin ji bo teblê xweşik hevdu bibînî hew sîngê ve. Yanî ji xwe bi kevçî nayê li hevxistin divê bi desta. Aniha em ê li bendê bin şixulê di saeta rengê wê pir xweşik e û biceribînin. Vê terîqê biceribînin û nema ji mehela dikirin. Em ê niha li bendê bin şixulê di saeta û piştre em ê wê biqedînin. Hetanî ew Tebla xwe bigirê em ê dest pê bikin betata te dî betat li ber şawirma re muhim e. Ji xwe ew lepik qirêj bûn em ê biguharin. Em ê niha dest pê bikin betata biqeşêrin. Em ê betata jî biqelînin ji bo em têkin nav lefê şawirme. Em ê niha dest pê bikin betata biqeşêrin. Betat ew jî qasî du kîloan e. Ji xwe niha me betat hazir kirin, me hûr kirin, me şuştin û me ew xayê kirin. Xwe yanî wextê ez ê betata biqelînim illa ez dihêlim xayê bikim. Heger betat xayê bîn û gelkî bimînin betat reş dibin. Fe ji bo wê em ê niha dest pê bikin betata biqelînin û ji xwe yanî hîn em li bendê ne heta goşt teblê bigirê. Heta goşt çê bibê em ê betata niha biqelînin. Ji xwe qasî bi qasî litrik zeyt ji du kîlo betat re litrik zeyt me hazir kirî. Em ê niha daynin ser agir. Bi xwe divê di miqilkê de bê qelandin betat lê miqilka me yanî hinekî wa vîlkî ye ez naxwazim zeyta wê birije ji bo wê min xist bi rûşê de. Em ê niha li bendê bin heta nikê zeyt germ bibe û em ê betata têkin. Ji xwe niha şixulê di sê deqa em li bendê man wayê niha zeyt germ e. Em ê batata têkin. Ji xwe bi mea ino birûş û zeytê wan nar jê em ê betata bikin du wecbe. Ji xwe niha betat jî wecba dawî ye em ê wê jî derxînin ew jî xilas bû. Em ê dest pê bikin Goşt daynin ser. Xwe miherim jî me xist bin ji bo zeyta wê ne gelek bê. Ji ber em ê bikin lefe divê zeyta wê kêm bê. Ji bo wê me miherim xist bin betata de. Em ê niha wê bidin alî. Ji xwe ne hewcê em xazê vimrînin. Em ê zeytê bidin alî û em ê dest pê bikin goşt daynin ser. Bi xwe çêkirina goşt divê cihekî fereh bê. Lê eynî demê de em dikarin zeyta me pê veda diqalandine. Em dikarin di kevçiya ji wê têkin pê goşt çêkin. Ji ber paqij e. Ji xwe niha zeyt germ e ne hewce ye em li bendê bimînin em ê yekser goşt têkin. Bi xwe goşt gelekî yanî em nikarin gişkî bi hevdu re têkin. Em ê niha li bendê bin heta ev wecbe çê bibê û hazir bibe em ê wê bidin alî û nivda vê wecbê jî biqelînin. Lê Ev goştê ku ji bo şawirma bê çêkirin devê wê nayê girtin û agirê wê yê her bilind bê ji ber ava xwe derdixe. Em naxwazin wê avê gelkî derxînê. Bi xwe di nav avê û zeytê de diqelê lê gerek agirê wê bilind bê ji bo gelekî avê dernexe. Em ê niha li bendê bin şixulê deh deqa, her wecbak deh deqa wê çêbibê. Ji xwe niha em li bendê man heta wecba dudwa jî çêbî em ê niha agir vemrînin. Û ew zeyta ku di nav de maye divê yanî ew jî em ê bi kar bînin, em wê navêjin. Bes divê em goşt ji nav zeytê derxînin, gelkek goşt di nav zeytê de nemînê. Yanî zeyta wê kêm bê ji bo em têxin nav lefa de. vê zeytê jî bidin alî ji bo em wextê me lef em ê bişewînin em ê vê zeytê bi kar bînin. Ji xwe niha em ê dest pê bikin lefa çêkin. Bi xwe nan hindek ê ê firna adî û hindek jî ê ê sac e ê sêlê ye. Em ê her duwa bi kar bînin. Wan jî wan jî. Destpêkê em ê niha muhemera têkin ji bo lefa. Qasî kevçikî jî em ê mayonez têkin. Yanî ew ya li gor daxwaz dimîne arta bixwazin zêde têkin bixwazin kêm têkin. Yani ji xwe goşt divê hînek germ e em bikin lefe. Em ê niha bacana jî dayînin. Ji xwe bacan gelkî kêfa min jê re nayê di nav şawirme de yanî hindek kes nakinê jî û mixelil ê xiyara jî em ê têkin. Ew zeyta ku ji şawirma derketî em ê pê wê zeyt bikin. Heya ew bê şewandin em ê. Hineka din çêbikin. Qetê me ê germ. Ji xwe hiro em gêştin dawiya xeleka xwe çêkirina şawirme rastî jî astengî yanî derdikevin. Lê wê gelekî xweş bê. Vê terîqê biceribînin nema hûn ji mihelleta yan metaema dikirin. Û efiyet û nûşî can bê heya xelekekî din bimînin bi xêr û xweşiyê.